Hevdemê werzê xwendinê ya sala nû li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriya, li navçeya Cindresê 24 mamosteyên herêmê bi buhaneya cuda cuda ji kar hatin dûrxistin û li şûna wan de erebên ku nû hatine bicîkirin hatin destnîşankirin. Rêxistina mafên mirovan ragihand ku rêveberiya Perwerdeya Wezareta Perwerde û Xwendinê ya bi ser hikûmeta Sûriya dimkîva divê dema dawiyê de 24 mamoste ji Kurdên herêmê û beşek ji erebên kevin ji kar dûrxistin bi buhaneyên ku nehilgirê bawernameyên zanîngehana. Heman rêxistinê da zanîn ku li şûna wan 24 mamosteyan ji erebên ku nû li Efrînê hatine bicîkirin hatin destnîşankirin. Li aliyekî din li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê di berdewamiya hilmetên girtin û revandinê derheqê Kurdan de ji çend rojan ve grûpên çekdar hejmarek welatî bi tometên têkilî peywendî bi PYD revandin. Heman rêxistina navborî eşkere kir ku grûpên çekdar yên bi ser Feyleqa Şam ve roja îna borî hejmarek ji welatiyên gundê Dêrbalûtê ji bo cihekî nediyar birin. Li gor rêxistina navborî da zanîn ku hejmara revandiyan neh welatî ne û tenha tu agahî li ser wan tune ne. Li aliyekî din jêderên xwecehî dane zanîn ku grûpên çekdar tawanbar û kujerê her du hevjînên bi temen Mihyedîn Oso û Horiya Bekir binçav kirin. Li gor heman jêderan ku tawanbar ji erebên Goteya Rojhilatin, lê hên jî derencamên vekolînan nehatine der.